Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê dibêje, Dîwarê nizm her kes kare xwe li ser biqevêze. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Ahlan serçava. Tu çawa yî, çi halê te yî? Ser serê mal eynî. Em karin te nas bikin? Ahlan û sahlan. Fuad Abdelîl. Serçava Abu Delîl. Tu çawa yî, sihet çilo yî? Şer razî bit sax be elhamdulillah. Maşallah sihet baş. Haw zîdî wilo haw. Erê wele. Abu Delîl gotinek me yê pêşiya heye. Gotina me dibe dîwarê nizm her kes kari xwe ser biqevêze. Ev gotinekî kevnar e. Ev çi mana wê, çi qesda wan ji vê gotinê? Gotina av dîwarê nizm, însanê zeîf divê gor xwe be. Yanî yanî lazim însan wilo jîr bi ser xwe be, xasa di vî wextê han de. Ji bo kes wî îstiglal neke. Ji bo kes wî îstiglal neke yanî di vî wextê hanê de divê ayû jê hebe. Yanî Her kes a xwe wê tê dibîne. Ekîd e vaya, ekîd e vaya. Divê însan Yanî li xwe miqate be, xasa di vî wextê han însanê zeîf yanî di vî wextê hanê de divê jîr be. Divê nanî li vî li vî dinyê tune. Ekîd e veya wilo ye. Divê li xwe miqate be û di vî wextê han de jîr be yanî. Gelekî spas, saeta te xweş. Sala ser çavê me, sala. Merheba. Hela ser çavê min. Çawa çi halê te? Rehmet dê bavê te be elhamdulillah. Em destpêkê te nas bikin? Brahîm Se'do Hiso. Ser çava birayê Brahîm. Tu çawa yî? Sihet çilo rewşa te? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be Xwedê zarokê te bê elhamdulillah baş. Birayê Brahîm ji xwe te gotin gudarî kir te dî gotin dibê dîwarê nizm her kes kare wilo xwe ser biqevêze. Ev yanî qesda wan ji vê gotinê çi ye? Qesda wan însan lazim îstiqlal nebe însan li gor jê hatî be jîr be lazim kesek henekê xwe pê neke vê wexta meyhanê de. Însan lazim li gorî vî vî mewalî bimeşe yanî. Yanî hat însan wilo piçkî qels bi ke her kes wî îstiqlal dike. Îstiqlal bikin rast e xebera te ye. Gelekî spas saeta te xweş. Saeta we jî xweş be ser serê min ser çavê min ehlen we sehlen. Merheba. Ehlen û sehlen. Çawa ye bo çi halê te yî? Ma Xwedê li dê bavê te be. Ê destpêkê em û guhdar te nas bikin. Ez Mûsa Hesen Derwîş. Ser çava xwe. Tu çawa yê sihet çilo yê? Wala elhemdulillah baş fedla Xwedê re. Xwedê sax be. Ya bo gotinek me pêşiya heye. Kerem ke. Gotin dibêje dîwarê nizm her kes kar xwe ser biqevêze. Ev çi mana vê gotinê? Gotinekî ke bav û kala ye. Ew kesê zeîf be her kes kare xwe ser wî derbas bike. Ê ê ê xurt be û û merd be tenas kes nikare dora wî jî keve. Kes nikare dora wî dîwarî keve. Ev e. Mana ev e. Dîwarê zeîf şebihandin bi însanên zeîf yanî. Ev. Bi mana ev. Ê baş e. Saet xweş malî ava. Ser çava Elif Salim. Merheba. Ser çavê me. Çawa yî xalo? Sax be ser çavê me ya ehle wesahlen. Xalo em destpêkê te nas bikin. Kerem ke navê me Hiznî Ji Xennamiyê me Hiznî Îbrahîm Ebdirehman. Ser çava ya bo. Bavê Adil. Ser çava bavê Adil. Sihet çilo yî baş e baş. Walla sihet baş elhemdulillah çongê me hebkî ne Mûsa Adil. Xwedê qewetê bide te înşallah. Bavê Adil ji xwe gotina me pêşiya heye. Gotina me dibêje dîwarê nizm her kes kare xwe ser teqle bike yan jî xwe biqevêze. Çi mana wê gotinê? Mana wê zançava dîwarê nizm zançava ye yanî qewetek Yanî gelekî qels e, êk qewetayê kêm be. Wextê zanî çawa însanê feqîr qewetayê kêm be, her kes kare tehediyê lê bike. Wextê qeweta me re hebe, çi qasî qewet li ser wan hebe jî nikare tehediyê li wê qewetê bike. Yanî ew dîwarê nizm şebihandine bi zeîfbûnê. Zeîfbûnê teban ew însan kêm qewet e, yanî kî rabe kare teheda lê bike. Saet xweş, malî ava be. Ser çavê min, ya ehlen we sehlen, ser çavê min û bi mala min îş ji wir heta vê derê. Ser serê min, sax be. Ehlen we sehlen. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro em pê daketibûn. Ji xwe gotina me jî dibêje, Dîwarê nizm her kes kare xwe ser biqevêze yan jî xwe ser bavêje. Ev gotina hanê jî mana wê çi ye? Ew dîwarên nizm şebihandin bi însanên qels yan jî kesayetên qels. Her kes çavê wan di wan dibirre. Her kes wan ji xwe re istiqlal dike. Her tim te'dayî li însanên zeîf tê, li kesayetên qels yên ku madî yan jî manewî. Ku însan zeîf be yan jî qels be, her kes a xwe di a wan re dibîne û te'dayî her tim li wan tê. Eksî însanên xurt, însanên merd her kes nikare a xwe di a wan re derxe û te'dayê li wan bike. Ev bû gotina me, guhdarê me, mana wê ev bû. Li benda me bin hetanî xelekekî nû, him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.